Belê teqandina boriya neftê ya Kurdistanê û herwiha siyasetên pkk dijî Herêma Kurdistanê ji Krasnodara Rûsya Serhed Kerîm fermandayê berê serbaziyê pkk mêvanê min e. Dem baş kekê Serhed. Kek Serhed dîse Pkk êrîşek hemberî boriya neftê ya Herêma Kurdistanê ku diçe bendera cîhan kir, pkk diyar dike ku dê ew çalakiyên wan berdewam jî bibin. Nirxandina te Gerbirg. Dembaş, silav û rêz ji bo we, ji bo temaşanê we. Niha rastî jî me jî dît dane diyarkirin û ku ev teqîn çêkirine û tevgera şoreşger a yekbûyî ya gelan teqînek dirûst kirine û niha merî wa dikare bibêje ev teqîn tê çi maneyê û eva tê wateya ku derbe li ekonomiya Kurdistanê xistine. Mesela tişkî dî nîne bikaribin Herêma Kurdistanê zayîf bixin. Yanî niha tevgera kiriye, filan kiriye, bêvan kiriye hemû ser navê pkk dike. Niha ev hereket di nava Kurda de bûye wek vîrusê. Rastî jî vîrus e ketiye nav gelê Kurd de nayle Kurdistan azad bibe. Eva rastiyek e. Gelek jî vî tiştî fehm nakin dibêjin bo me azadiyê tînin. Tiştî wan nîne. Merî dikare mînaka gelekî bide. Mînak ji hemû ber çavan e. Niha ev ne ketine kê derê xira kirin. Niha em dikevin salê 2023 ya. Peymana Lozanê temam bû. Dixwazin ji bo Kurda tiştek ava bikin va nahêlin. A taybet pkk nahêle. Pkk niha bi rastî jî bûye mertalê Îranê. Mertal e. Eva di pratîka 2003 salê de çêbû. Nehêştin yekîtiya gelê Kurd çêbibe. Eva 2014 15 de çêbû. Ta di şerê Kobanê, Şengalê de pêka Pêşmerge, YPG, hêzên Kurdî, serbazî hebûn bûne yek, hemberî dijmin rawestiyan, wana dîsa belav kir. Niha em yek yek mînak vedin. Evna ketine Şengalê xira dikin. Xira kirine jî. Piranî gelê Şengalê, miletê Şengalê perîşan in. Di çadira de ne. Ev bi xwedî di hudûtê Bêlarûsya, Polonya rawestiyan ketin çi halî de. Wekî din di herêma Kurdistanê de perîşan in. Êdî di Rojavayê Kurdistanê de di nava kampa de ne. Beşekî kêm maye ew jî dibe dibin hewa tesîra Heşdî Şabî de ne û Heşdî Şabî jî Îran in. Evna mertal in, mertalê Îranê in, evna Hîzbullah in. Gelek gelê Kurd vîna baş bizanibe. Kekê Serhed di wê derbarê de ji te bipirsim niha kiryarên pkk, çalakiyên pkk ê ku di demên dawî de, di sala dawî de hem berê berjewendiyên Herêma Kurdistanê hem berê Desthilata serweriya Herêma Kurdistanê hatî kirin, em dibînin li gel Şamê di daxwazeke gelek zêde ya peywendiyekî baş heye. Li gel Tehranê weke te destnîşan kirî ji xwe peywendiyekî gelekî baş heye. Li Şingalê wekî serbazên Heşda Şabî kar dikin. Li gel Tirkiye daxwaza peywendiyê li gel Tirkiye dikin. Her dem berpirsyarên pkk vê yekê tînin ziman ku daxwazkar in, di wê daxwaziyê de ne ku li gel Tirkiye jî nav peywendiyan de bin. Herî dawî jî ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan destnîşan kir ku yanî diyalogek mimkun e li gel Abdullah Öcalan rêberê pkk pêk were, ev yek ji alî pkk ve bi pêşwaziyek germ ve hate pêşwazîkirin. Li hemberê dijminan siyasetek wisa, li hemberê Herêma Kurdistanê jî siyasetekî êrîşkarane, siyasetekî têkderane dîtina te bigirim di wê derbarê de. Niha mesela pkk wek mesela em bêjin ev tarîxê de Hesen Sabah hebû, Şeşçî hebû. Niha pkk em bêjin hewa Hesen Sabah ev nê ku wa em bêjin navê xwe dixin em bêjin tevgera şoreşger yek yekîtiya gelan, biratiya gelan falan bêjin ev jî Haşercî ne. Ev rastî pêwîst e gelê me Kurd bibîne. Vêca niha ewna hikûmeta Îranê de ne. Ewna Hîzbullah in. Ewna naxwazin Îran belav be. Niha. Wek me got, Lozan sedsalayê temam dibe. Xerîtê taze çêdibin. Kurdistan pêş dikeve. Evana nahêlin. Ha em mînaka bêjin. Vana ketin Şengalê çi ava kirin? Vê gavê Şengal ser Herêma Kurdistanê bûya, Şengalê wek Hewlêrê bûya, wek Duhokê bûya, wek Silêmaniyê, wek Zaxoyê bihat avakirinê. Vê gavê yek kevirek nedin xwe. Kevirê heyî jî xira dikin. Li li Efrînê wa kirin. Serêkaniyê bibînin. Ketine Mexmûrê. Ya ya gelê Mexmûrê nigekî Hewlêrê nigekî Mexmûrê. Ya biçe tevli Herêma Kurdistanê bibe. Evna nakin, nahêlin, ketine vê. Evna dijmin dawet dikin, xelkê terîf dikin. Yanî DAIŞ ji van aqiltir e, xwe gelê me Kurd bizane. DAIŞ ji van aqiltir e. DAIŞ seqelê xwe lê dan, rûyê xwe lê da, cilkê xwe, bergê xwe guhertin. Çûn destê xwe hejandin ketin Efrînê serê kaniyê. Pêwîst e gelê Kurd bibîne vî. Pêwîst e gelê Efrînê vê bibîne. Heta derketin hin mesûlan got gelê Efrînê reviye, gel şer nekiriye, gel tawanbar kirin. Pêwîst e gelê me Kurd hişyar be, çavê xwe veke bibîne. Milet perîşan kirine. Rojavayê Kurdistanê ka Kurd ku maye? Sê mîlyon Kurd heye, hebû niha vê gavê 300 400 hezar Kurd nemaye. Ê mayî jî rêkê dîtine jê bireve. Milet perîşan bûye, bes e evna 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 bûne mafya, evna çete ne. Yanî vana tişkî neanîne serê gel tune ne. Mardînê, Cîzirê, Sûrê çi înane serê xelkê? Ev xelk hemû şikandin. Yanî ruhê vî xelkî standin, ruhê ruhê kurdîbûnê. Ya evna vîrûs in ketine nav gelê Kurda xirab dikin. Yanî van naxwazin naxwazin Kurdistanek çêbibe. Evna ketine bin tesîra wan. Wê rojê mesela yek derketiye Duran Kalkan dibêje her derê Tirkiyeyê de şer e berî mehekê dida. Ya çê dere vî şer heye? Ya me her televîzyona nêrê ew tu derê şer tune. Çima vî dibêje? Ew keç û xortê serê çiya ne, tu televîzyonê temaşe nakin, înternet nîne, telefon nîne, agahiyê wî nîne. Ew serê çiya ye, tiving û qilêşeyê dêst de ye dibê me Tirkiye bela kir. Xelkê dixapînin wek heşaşciya. Wa xelkê dibin, zarê xelkê tune dikin. Milekê zarê xelkê tune dikin, milekê gel vala dikin, milekê bajara vala dikin, milekê gunda vala dikin. Yanî gelê Kurd gere vî tiştî re bibêje êdî bes. Em Kurd û Kurdistanê dixwazin. Yanî xêr e her carê diçin Tirka tehrîk dikin tînin wê derê. We bi xwe bi çavê xwe dît deriyê Sêmal kir. Çûn hatin kevir havîtin. Kevir havîtin, kevir havîtin heta yanî Herêma Kurdistanê neçar ma got bira hûn çi dixwazin ka derê wî kilît kin hela gava hûn ênê. Ya birayê min, tu kevira davêjî seyerê Amerîkê, tu kevira davê seyerê Rûsa, tu kevira davêjî Herêma Kurdistanê, Pêşmerga, ya tu kevira davê Tirka, tu kevira davê Ereba, tu xêr e te çi dixwazî? A vê gavê muşkilê wî Heşdî Şabî derket li Şengalê de. Ka Heşdî Şabî dostê te bû bira. Heşdî Şabî para dida te. Ka te re nizam wê rê Êzdîxan çêkir. Çima wî gelî dixapînî? Çima tê fermanê 75 û 76 bînî serê wî gelî de? Ma ew gel guneh e. Gel bê wî jî ew ye. Yanê evana vîrûs in. Kekê Serhed her wiha di daxuyaniya xwe de ku di medya pkk de derketiya ev rêxistina ku te bi nav kirî ku biratiya gelan, şoreşgerên gelan falan yanê teqêniyê hemberê berjewendiyên aborî yên gelê xwe çi pêwendiya wê bi şoreşên gelan re heye û dibêjin ku dê berdewam bin di van kiryarên xwe de. Yanî va va gune mafya da, mafya ne yanî vekirî bibêjim êdî dest pê kirina niha zanî çawa me gelek tiştê wa bikira hinekî welatê dî da nikarin Ewropa ye û derê dî ne çawa niha teknîk teknolojî pêş ketiye çûyîn hatine kontrol heye ew heye ev nikare wana hîn xirabtir bikin. Wek salê em bêjin nodî biyana û berî du hezarî biyana wana gelek tiştê wa bikira hinek destê wan nagihêje da Eva emrê xwe dirêj dike. Erê çi kirine ji bo kurdayetiyê çi kirine? Ya ya de heftanîn dane û nizam zap dane û garê dane kê der dane dikevin navî miletî naylin milet jiyan bike. Evna her milî da derbe lê dixin. Ka ez bo we tişkî bêjim wexta rejîma Seddamî ket yanî deh sal nekêşa Hewlêr wek Dubai lê kirin. Eva deh sala Rojava de ka çi ava kirine? Hoqa sala eva Heydê eva heft heşt sal e li Şengalê ne çi ava kir. Nayêlin xelk jiyan bike. Nayêlin xelk jiyan. Xelkê didin revê Kurdistanê vala dikin. Bi xwe vekirî gotin têkiliyê me û Şamê re baş e. Berê em wêrê mane. Ya evna naxwazin. Nîzama Sûriyê xirab e. Evna naxwazin Îran xirab e. Îran nîzama Sûriyê Hizbullah eva giştî yek e, Heşdî Şabî yek e. Evna mertal in. Belê. Mertal in. Gelê dinya ji destê wan de bêzar bûye, nizane çi bike. Nizane çawa va rewî. Belê. Nizanin ev çi. Lê Lê spas. evna mertalê Îranê ne. Mertalê Hizbullahê ne. Ba gelê Kurd û Kurdistanê vî baş bizanin. Belê spasiya te dikim kekê Serhed Kerîm, fermandeyê berê yê serbazî pkk ku ji Krasnodara Rûsya tu meyvanê me bû. Silav û rêz bo.